الحاضرين قيادة القوى الأمن الداخلي، كافة الإداريين، أعضاء من كافة الأقسام من جميع المؤسسات الإدارة الذاتية، كل من يشاركنا في هذا المناسبة الجليلة، أهلا وسهلا بحضوركم لكم الجميع أبناء شعبنا العظيم. ذكرى التاسعة لتأسيس قوى الأمن الداخلي، من هنا نرسل سلامنا إلى مؤسس السلام العالمي في القرن 21 القائد عبد الله أوجلان. من آخر مباركم عليكم من هذا المناسبة العظيمة. Careke din di şexsê hemî hevalên hazir de em vê boneyê di serî de li pakrewan û cangoriyên azadiyê pîroz dikin û li we hemiyan pîroz dikin. Merasîmê xwe ya îro em ê bi axaftina Desteya Hundirîn a Herêma Cizîrê û Hêzên Ewlekariya Hundirîn em ê dest pê bikin. Ji bo wê jî em heval Emrîn Elî û Kenan Berekat vedixwînin ku ew jî axaftina destpêkê ji me re bikin. Em pîroz dikin her wiha li hemû gelê me yê welatparêz, li fermandarên mezin, li xwediyê fikrê netewa demokratîk, li Rêber Apo pîroz dikin. Hêza Ewlehiya Hundirîn ya ku bi keç û xortên vî gelî hatiye avakirin ji destpêka Şoreşa Rojavayê Kurdistanê ya ku li kêleka şervanên Qesedê bi hemû çeperên şer de cihê xwe girtin ji bo ku rizgariya hemû herêmên Bakur û Rojhilatê Sûrî pêk bênin ya ku li pêşiya hemû pêlanên dijmin ya ku xwestin fitne û fesadiyê ewlehiya vê herêmê xirab bikin li pêşiyayê bû pira azadiyê, bû pira aşitiyê. Bi ked, xwedan û qehremantiya hemû endam, şervan, fermandariya Hêza Ewlehiya Hundirîn ya ku em gihan vê astê, hêja ye ku em spasiya wan bikin, em hezkiriyê xwe û silavê xwe ji bo wan bişiyênin. لكل عوائل الشهداء وجميع أبناء شعبنا في هذه المنطقة وقواتنا الباسل، جميع قواتنا قوى الأمن الداخلي الأسايش. أيها الزملاء أعضاء قوى الأمن الداخلي، مثلما بدأنا في ثورة روجآفا وشمال سوريا وقدمنا كل ما لدينا. Bi taybet qada ewlehiyê. Em jî wekû sazî, wekû rêxistin, wekû dayik pîrozbahiya vê damezrandinê, pîrozbahiya vê rêxistina ewlehî destpêkê li serokê xwe Serok Apo yê ku karîbû vê xetê ji me re baş şîrove bike da ku em jî karibin kevirên wênîn bingehîn bi xetên pir zitûr û bi ziraviyên pir kûr em ava bikin. Yek ji wan qada qada ewlehiyê bû. Yê ku bi rastî jî şopdariya xeta şehîda dema ku danîn ber çavê xwe destpêk ewlehî girîngiya wê dîtin. Ji bo ewlehiya gel, ji bo ewlehiya destkeftiyên ku bi xwîna şehîdan hatibûn, ev qada ewlehiyê hat avakirin. Hêzên ku bi şev û bi roj û di sermê de û di germê de û di hemû kêliyên jiyana xwe de ji bona bilindkirina asta têkoşînê, ji bona bilindkirina asta xebatê, xebatekî pîroz, xebatekî wate dane meşandin, em dibêjin li we pîroz be û hûn her hêza me yî hundirîn bimînin û em her xwe bi we bibînin û hûn her asta têkoşînê bilind bikin di asta Bakur Rojhilatê Sûrî de. Taybet em vê rojê li mîmarê azadiyê, li rêberê paradîgma netewa demokratîk, li. Rojhilatê Sûrî de dest pê kir û ev yek bi serkêşiya jina azad ku navê vê şoreşê bû bi şoreşa jin û bi hêza jin û bi berxwedana.